itne Duygularım divaya Kokteyl itne Cibudeş durhatı Dilimin tedeye Cibudeş durhatı Dilimin tedeye حەزکردنا وی مەزج موزیکێ را هشت کو ئەو خوادوارێ موزیکێ دا پێش بخە لەزگین بەکی گەنجەکەی 20 سالیە دوارێ ستران û lêdana amûrên mûzîkê da jî hatiye û bi hestên xwe yê mûzîkî balkêş û cuda û taybet tên naskirin û gava lezgîn stranan dibêje û amûrên mûzîkê lê dide bi awakî pispor mûzîkê ra jiyan dike Stranên Erebî dibêjim û Kurdî dibêjim û Tirkî dibêjim. Ez yenî strana bi rengekî çawa ezber dikim. Stran heye ez dibîsim bi mane bê yanî ser êşekê dibêje, ser evînekê, ser waqaekî ez fikrê ra dikim çi meqame, ser çi elamê dibêje û got rengî xwe ez dibêjim piştre ji to bi dengî mikeve. لەزگین zaroktiya xwe da ji mûzîkê hez dikir û xwedî huner bû û gava derbasî dibistanê bû mamosteyên lezgîn zîrektiya wî dîtin û ew hindan kirin diwarê mûzîkê da û piştgiriya wî kirin ku xwedî hunera xwe derkeve lewra anha pêşketina xwe diwarê mûzîk û hunerê da para mamosteyên xwe têda dibîne Yakarım akir seher türküsü Bizleri zaten deniz, deniz kokusun Di çukaniya xwe da milgûn dixwand li Bûbanê li wê derê mamosteyên min ez derdixistim tedît di sefê da wek mesrehekî çûk heye Ez derdixistim wir min stran digotin stranên Kurdiyên teqrîben temenî min 8 sal bûn yan 9 sal bûn hîn vîdyokî min drûpela min da heye temenî min 9 salên mamostekê min bîranîn ji min ra Secilan Sebîha mamoste Sebîha ez wê bi nav bînim ez di we çaxê de yanî strana dibêjim di temenî 13 salî da min xwe fêrî tembûrê kir xwe fêrî tembûrê kir li folklorî me yê Kurdî pirgudarî kir Lezgîn di mûzik û huner û lêdana amûrên mûzîkê da jiyana xwe dibîne û gelek amûrên mûzîkê lê dide û bi zimanê Kurdî û Erebî û Tirkî stranan dibêje û hêviya wî ew e ku hîn xwedwarê mûzîkê da pêş bixe Zûzan Berkel, Berçav FM, Kobanî Tu guliz bülbülü deme Güzini vazgeçme Hayasarım dünyayı